Belê, li ser vê yekê jî me mêvandariya Doktor Ebdulezîz Fatimê bi xwe kiriye li stûdyoya Arkê bi me re amade ye, pisporê nexweşî û neştergeriya çav. Niha li stûdyoya Arkê bi me re amade ye, bi xêr hatina te dikim doktor. Spas li ser amadebûna te. Wek hûn hat nûçeya me dihat, niha tu bi însiyatîvek mirovî tu radibî ji bo alîkariya penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampan dimînin. Eger tu destpêkê de ji me re behsa însiyatîva xwe yê mirovî bike, kerem bike. Spasî we hemiya dikim û spasî karmendê ê ARK'ê û temaşevana jî em silav rêz wan dişînin. Ev karê gez pê re dim rastî jî ji zû de ji sala 2012 de ez vî karî berdewam dikim wekû munezema ku me damezirand nav xwe de xelkê me yî Rojava me Munezemet Atoba Xerbî Kurdistan çêkir wî çaxî. Rêkxirawî Bijîşkayên Rojavayê Kurdistan tamam bi Soranî. Ew demaya bi rastî ji me gelek xebat hat kirin li kampa û çûn û wek dibêje kesê me yî got pêwîst bû jî alîkarî pê. Gelek kar jêr bû. Bi rastî jî car dî jî mesele derketinê çûnê ew wek dibêje sekna wî karî hat sekinandin. Niha Ez tena xwe car dî ji li Almanya dimînim, her fetra kes tên vê dekê. Ji ber çi di wê demê de ez ê bigore ez gotina te bibirime. Te got 2012 de yani we dest bi vî karî kiriye ev însiyatîv lê negiya serî. Ji ber çi sedem çi bûn di wê demê de ew kar negiya serî? Ez wî çaxî mesela çûna min derketina ji derve jî hat sekinandin ev karê ha. Ji ber ku ez çûm Almanya sala 2014 de ez li Almanya me. Ji wî çaxî taban fetrak dimînin li Almanya em nikarin derkevin wekû îqame û ew derkevin. Kesayetî bû, şexsî bû. Aha şexsî bû. Me car dî min sekinan fetrakê bes car dî jî min min xist bala xwe de ez karim yanî piştî fetrakê îqame derket û ew bû min car dî berdewam ez têm vê dêkê taban bi tîfaq bi Bi Midîriya Seha, bi Wezareta Seha wî çaxî bi taybet Midîriya Seha Duhokê gelekî wek dibêjê daxwaz dibû û fetrakê jî di nav pêşmerga de bi rastî jî ew wek dibêjê pêşmergê zêrevanî, pêşmergê vir muhim. Ev karê hem rastî jî me dixwest firetir bû ba lê tenê ma min tenê bû bi rastî jî wa mam her fetrakê ew dixwazin dibê kaweriya mesela ez talebê ji war dişîn dibê were doktor ez têm car dî nav kampa em teqdîm dikim fetrakê meselen ew xelkê me li kampê ê go berdorê meselen berdorê dihokê Odakê em dixesisîn hundirê hundirê nexweşxana a çava li Duhokê û tê gotin nav kesê me penaberê me ê kampê ji wan tê gotin çi diriya îdara kampê de çi diriya îdara sehê de û hikûmeta herêmê tê gotin tê dihatin wê dikî tamam baş ededekî baş bi rastî jî tên em wan dibînin. Belê yanî birêz bibore doktor yanî çi pizîşkên pispor wê beşdariyê bikin bi tenê pisporê çav bin yan jî wê pisporên din jî hebin? Na ev xwe bi rastî jî ên bi xwe berê doktorên dilgel me hebûn lê anaka bi rastî jî ji ber ku me ez wekû îxtîsasê xwe tenê dikim yanî çav. Yani bi tenê çav tenê be. Ya mesela. Baş. Wa min ha niha wa berdewam de bi rastî min hez lê hebû yani min bela kir ser ser sefha xwe Facebookê jî û got heger yekî bixwaze ji kijan dewletekî Ewropî bi vala bi xwe dibîne bê alîkar be me bi di vî karê hanê bi rastî jî min ew bela kir. Geleka xwest bên. Îca herêk û yanî îşekî wî heye, wedekî wî heye, em nikarin bêjin çima ev nehat. Bes ez bêjim wê berdewam wê baştir bibî yanî salim bê ez bêjim xortê me gelek ken doktorê me gelek derketin ji derve ê ku hez lê heye wek dibêje kesê me yê penaber bin ê hundirê rojava ê derketinê rojava ê başûr yanî taban ew dikaribin gelek xwe dibînin wê bibînî jî ez bêjim berdewam wê bibînî. Doktor yanî ev înîsiyatîv li ku derê were bicîkirin û çawa wê xizmeta penaberên Rojavayê Kurdistanê wê bike? Berê salê 2012 bi rastî min teqdîmî wezaret û îdara sehê dikir vê de li Hewlêrê. Paş vê wextê ku taban teqdîmî dibû dihat tewasil orta îdara sehê û û müdîrê nahiyê ya müdîrê mantîqê cê golê mesela bêjin xoş te be min teqdîm ka. Berê na mesela heftî kêm ji war dişand ya 10 roja. Ewan rê dikir ji kampê re digot Doktor Ebdulezîz Fatimê bêjin we mesela amade bin cî hebin mistewsifa wir hazir amade dikirin çi tiştê hebûn. Ê min bi xwe bi rastî ji te re bêjim îyada min vir û min rastî cihazê xwe giştî min dixist seyarê de ez diçûm kampê. Yani min hez lê nebû ez gelekî berdorê xwe ji wan bêşînim û dimeşe yanî wa bû. Fetra gava ez vê paşê çûm taban cihazên min haka li cî namane. Ez jî wextê çûm Duhokê muwaselat jî digel min hebûn. Ez bi rastî îdara sehê mudîrê seha a Duhokê rêz û îhtiram jê re heye ew îdara Kesê ku pê radibûm bi rastî ew mecal da ew derfet didim min yanî bi rastî ez herim yanî çi ji bo razanê bi cê meselen cêk ez herimê meselen yani ca rona jê meselen tehdîd bû em ê herin kampê cana jê meselen piştê fetra girt bû mesela nav pêşmerga yanî cîna wan tehdîd jî dikir ew jî wek bêje alîkar bûn gelekî wî warî bû. Ana Ez nahatim taban ez naxwazim wan jî hinkî bêşî min seyara kirî min cêbê xwe kiriye dixwazim wê û xelkê me yê rojava jî gelek hene keç û xortê me yê ku dixwazin alîkar bin wekû wek musaad tibî yanî bi min doktor alîkar bin û cihazê me tibî jî yanî bi tenê yanî bi tenê pişkinîn û fehs yan jî wê neştergerî hebe yanî em bêjin programê bicîkirina vê însiyatîvê wê bi çi rengî be tenê fehs were kirin yan jî emeliyatê cirahî jî hebe. Niha taban niha miqedima dî li Hewlêrê ez berî fetrakê çûm cem wezîrê cenabê wezîrê saha. Yani spasî ez dikim rastî cê rêz û îhtîramê gelekî wek bêje kêfxweş bû vî tiştî û mudîrê saha Doktor Luqman ew jî bi hev re yani tensîqek çêkirin niha ew berdewam e. Min got ez dixwazim herim kampê. Ewan got kaç pêwîstî çi pê heye? Min got wellahî em tiştek ji min lazim nake. Cihazê min jî hene yani bi rastî. Bes we mecal daba min li hundirê mesela xestexana rêzgarî ya mesela a cemhûrî. Ev her du xestexanê ê ku mecal tê de heye mesela we kare heye. Cirahat min hene mesela pê diqedî yani li hundirê wan xestexana de. Li hundirê kampê ez karim yani tişta pêwîst pê heye yani ez karim xwe rajimê herim wê dikê ji mesela Tehdîd qudre beseriyê bi rîz û smerû karina bêje wek bêje wekî din tiştekî lazimî pêr hebe bi mir heyî yanî ez karim xwe bim hundirê kampê. Zêdeyî wêne taban niha min teqdîm kiriya wan jî got belkî em wafeqê ê van her du xestexana bidin. Niha bi rastî jî sibe mewedkî me heye li îdara sehê û bi mesûlê ê ê kampa di hundirê îdara seha de. İnşallah wek bêjî muwafeqet û berdewam be. Destê te sax be, serkeftinê ji te re dixwazin. Zor spas ji bo Doktor Ebdulezîz Fatimê pisporê nexweşî û neştergeriya çav îro di mêvanê me bû. Spas li ser amade bûna te. Spasiya we jî dikim ser vê.